Navenda Alîkariya Zarokên Kêmendam li Hesekê pêşingehek ji berhemên wan zarokan li dar xist û hejmarek pir ji tabloyên wan hate pêşkêşkirin bi beşdariya malbatê zarokên kêmendam û li gorî Nadiya Ehmed endama rêvebir li navendê armanca vê pêşingehê ku zarokên kêmendam karin hunerên xwe diyar bikin. Me ev marada kiçê kir bi karê destê zarokê me ê tewehud ê ihtiyacên xas wekî din down ihtiyacên din hene. Van zarokana gişa ev ev kar bi destê xwe çêkirin û me ev marad çêkir. Me ji bo em pêş vê xelkê kirin û ev zarokana karin tiştekî bikin. Ev zarokana ne hinek windayî ne di vî mujtemeyî de ew jî mewcûd in. Ew jî karin tişkî biqedimînin. Bila alem tişkî xweşik wan nas nas bikin belkî fikrek xelet cem wa heye ser vî vê vê halê bila nas bikin bê ka ev zarokana çi nin. 11 sal ji avakirina vê navendê li Hesekê ava bûye û anha 25 zarokên xwediyê pêwistiyên taybet têne perwerdekirin, li gorî Melek Abbas endama rêvebir. Li vê dekê dewra me muşrif beramij in em jêr dibêjin. Yanî gava zarok bên cem me em xitakê jêr datînin. Taban teqîmekê em jêr çêdikin ewel jî ev muşrîfayê çêdike. Vê piştî ku vê teqîmê çêdike vedigere dûr cem me. Em îca dideqiqînin vê xitê ka bê hîn çi jêr lazim e bê ka çi çi newaqisê dihene yanî. Çi zêdayî em ê lê bikin çi naqisî em ê bikin. Zarokên xwediyê pêwistiyên taybet dikarin xwe diyar bikin lê bi alîkariya civakê. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.